Dem baş temaşevanên hêja bi kurte hevpeyvînekî re ez li gel we me û li gel mêvanê xwe proseya waneyên bijarde ji bo sala 2020-2023 di sê meha çile de dest pê kiribûn. Ew prose hê jî berdewam e. Prose bi giştî yanî ya bijartina dersên Kurdî di dibistanên navîn ji bo polê 5, 6, 7 û 8an ew prose ji 2012 vir ve her berdewam e. Lê cihê mereq e divê em zanibin ku zarokek Kurd dema weke dersa bijarte ji Kurdî, Kurmancî yan jî Zazakî ji xwe re hilbijart ew fêrî çi dibe? Kurdiyekî çawa hîn dibe? Gelo biyolojî ye, gelo fîzîk e, gelo matematîk e, gelo wêje ye? Wî jî ez ê bi mamosteyê xwe re ku ew 5 sal in berdewam mamostetiya zimanê Kurdî dike heta niha tayîna wî li Cizîrê bû, vêga êdî li Amedê ye mamoste Erol Şayban. Ew mêvanê min e em ê gureqse kin. Mamoste polê 5, 6, 7 û 8. Zarokên Kurdî hînî Kurdiyekî çawa dibin? Fêrî çi dibin? Naveroka van dersa çi nêz bîne? Belê, saeta te xweş. Pêşî ez jî spasiya te dikim ji bo vê derfetê da ku ez bikaribim li ser navê hevalê xwe jî qet nebe derd û kulên mamosteyên Kurdî bi kurtî bêjim. Belê ez belê. Li gor mufredata ku em bêjin Wezareta Perwerdeyê ya Tirkiyê amade kiriye, ji xwe tenê mektebên navîn sinifê 5, 6, 7 û 8 wek te destnîşan kir, dersa Kurdî wek hilbijartî dikare bê dayîn. Her sinifê li gor xwe mufredatek kurt heye, em bêjin ne ewqas detay em bêjin zêde ne tê de, lê çawa sinifa pêncê alfabeya Kurdî, dengên Kurdî çawa derdikevin, tîpên dengdêr û tîpên bêdeng. Sinifa şeşê zêdetir hevnaskirin, tu çawa xwe didî nasîn, gundê te çawa ye, em bêjin jiyana te, malbata te zêdetir li ser wan e. Êdî sinifê heft û heşta zêdetir metnên li ser bajarên Kurda, xwarinên Kurda, folklora Kurda, Kurmancî yan jî Zazakî. Her ku diçe ast ast em bêjin zarok eger ji sinifa pêncê dest bi dersa Kurdî bike heta sinifa şeşê pir xweş rehetî dikare êdî xwe bi Kurmancî yan jî Zazakî îfade dike. Yanî hem axaftin li gel axaftinê nivîskî jî. Belê, Ne wisa ye. bêguman. Zarokekî pola pênca çend salî ye? Dibe çend salî? Teqrîbî em bêjin neh deh. Neh deh salî. Yanî zarokekî deh salî yê Kurd piştî deh saliya xwe ne wisa ye hem fêrî zimanê xwe dibe, hem fêrî xwe dibe, hem xwe nas dike, hem jî zimanê xwe nas dike. Baş e ez benî. Di destê min de hin materyal hene. Ev jî cihê mereqê ye. Kê van materyala amade dikin? Belê. Ev materyalên fermî ne, wezaret e, komîsyon e. Dikarî behsa wê bikê ez bim. Rastî divê gelê me, dê û bavê me Kurda, Kurmanc û Zaza divê baş bizanin ku dersa Kurdî bi awayekî fermî ji aliyê Wezareta Tirkiyê ve hatiye qebûlkirin û di nav pergala perwerdeya Tirka de cih girtiye. Yanî ev heqê Kurda ye. Ev pirtûkên dersa jî serê pêşî mamosteyên me yên Artukliyê komîsyona wan ev kitab amade dikirin. Paşê em bêjin wezaretê guhert vê gavê sê çar mamosteyên hêja yê zanîngeha Bîngolê ew amade dikin. Lê bi rastî jî ji aliyê materyalan ve ji bo zarokên 5, 6, 7 8 ji bo xwendekaran têra xwe baş e yani têr hatiye. Yanî ev materyalên destê me de yê ku zarokên Kurdê ku dersên Kurdî hildibijêrin ji aliyê Wezareta Perwerdehiya Tirkiyê ve beşek malbat ditirsin û naxwazin zarokê xwe bişînin yani dersa Kurdî van bidin hilbijartin dibêjin qey tiştekî derqanûnî ye tiştekî illegal e na ezbenî ev Proseya hanê proseyekî fermî ye, ji aliyê desthilat û rêvebiriya dewletê bi xwe ve ev destûr hatiye dayîn. Ev pirtûk jî ji Wezareta Perwerdeyê tê derxistin. Bê pere didin zaroka jî. Her zaroka ku dersa Kurdî. Ew kesê ku dersa Kurdî li bijartine ji wan re tê dayîn. Ne wisa ez bê. Baş e ez vî jî meraq dikim. Mamoste me kurt kurt em behsa wan dikin. Dixwazim ewî jî. Çar sala te li bajarokek wek Cizîrê mamostetiya Kurdî kir. Tu niha li Amedê yî. Tu dikarî çavdêriyê xwe behsa çavdêriyê raçaviyê xwe bikî. Cizîr axivêriya Kurdî li wira di nav zaroka de di nav malbata de yan jî hişmendiya wan ji bo Kurdiyê çi bû tu muqayese bikî bi Amedê yan jî bi bajarekî din re? Saet xweş. Rastî pirsek xweş e em ê çawa vê şîrove bikin nizanim ji ber ku hinek bajarê Kurda belkî sê çar sal berî niha jî Kurdî 90% 95% Dihat axaftin lê va sala pir kêm e. Lê Cizîr îstîsnayek e. Belkî Nisêbîn, Colemêrg em bêjin çend qezayê me yê biçûk jî hene wisa lê Cizîr. Prestîja zimanê Kurdî heye, li bazarê heye, li mektebê heye, li her derê heye. Li Cizîrê bi xwe. Belê, navenda Cizîrê rehet her kes dikare bi dawayekî rehet xwe bi kurmancî îfade bike. Ji berê ji bo min gelek rehet bû, gelek xweş bû mamostetiya li Cizîrê. Zarok jî ji xwe ji ber ku ji malbata xwe kurmancî baş hîn dibin, dersa de jî pir serkeftî ne yanî. Em bêjin gelek kêfa we jî tê ji dersa kurmancî re, ji xeynî wê jî serkeftî ne yanî. Ewqas Belkî mektebên bajarên dî hindek xwendekarên baş tabî hene lê bi giştî di kurmancî de bajarên wekî Nisêbînê, Qoserê û Cizîrê serkeftine ji ber ku malbat qedr û qîmetekê didin zimanê xwe û zarok jî bi rehetî li derve li malbat di nav malbatê de yan jî mektebê rehetî dikare kurmancî biaxive. Belê ew zarokê ku tên dersa kurdî hildibijêrin bi biryara malbata xwe bêguman yanî Tu dikarî ewha wêneyekî xêz bikî zarok tên fêrî zimanê xwe dibin, bi zimanê xwe xwe nas dikin, bi zimanê xwe dîroka xwe, wêjeya xwe nas dikin. Resmekî çawa, tabloyekî çawa li ber çavê te tê, çi bêjî ew çavdêriyê te? Roja îro zimanê kurdî bi awayekî fermî ketiye dibistanê tirkî, em bêjin bi awayekî hilbijartî jî be, heqê me ne ev e, divê bêguman perwerde bi zimanê me be, ev mafê me ye, lê bi awayekî hilbijartî be jî, Wexta zarok dibînin ku li mektebê mamosteyek kurmancî yan jî zazakî diaxive psîkolojiya wî diguhere. Ew ew otosansûra wî tê şikênandin. Yan jî ewqas bi polîtîkayên gelek cûr be cûr zimanê kurdî hatiye pîskirin, zimanê kurdî wek zimanek qels û zeîf hatiye nîşandayîn. Zarok dibînin ku ne wisa ye. Kitabên kurdî hene, em bêjin çîrokên kurdî dixwîne, keyfa keyfa wan pir ji dersa kurdî re tê. Lê ew Em bêjin zextên li ser zimanê kurdî heta niha kirine ku însan ji zimanê xwe şerm bike. Mixabin. Me me li Bakurê Kurdistanê ev tecrübe kir ku nifşê nû şerm dike yan jî fedî dike zimanê xwe biaxive. Bi vî halê fermî ew jî gotî bêj kestinî dî ne wisa ye yanî ew jî ew dibe. Ew ew ji xwe xêra vê dersa bijarte ew e ku zarok êdî dibînin ku zimanê wan jî zimanek normal e. Mekteba tê axaftin Weke Tirkiye, weke Îngilîzî, weke Fransî. Belê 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 yanî ji bo psîkolojiya zaroka bi rastî pir muhîm e. Baş ez vê jî bipirsim. Di nav milyonek û sed zêdetirî 100,000 mamosteyên ku girêdayî Wezareta Perwerdehiyê ne, 79 mamosteyên Kurdî tenê hatine tayînkirin. Tu zor û zehmetî û zextekî li ser we ji ber ku we vî beşê hilbijartiye hûn mamostetiya Kurdî dikin. Tu astengî li ber we hene tu karî? Bêguman, bêguman. Ji ber ku îdareyên mekteban li gor dilê xwe kîjan dersan bixwazin wan hildibijêrin û forma dersa hilbijartî nadin malbatan yan jî nadin xwendekaran. Ew bi xwe li gor baweriya xwe yan jiyana pêxemberê me yan em bêjin siyer, hedîs, dersên wisa dersên dînî wek alternatîf datînin ber kurmancî û ji ber ku kurd jî têra xwe em bêjin oldar in, dîndar in, zêdetir malbat dersên dînî hildibijêrin. Ew zextekê ji xwe li ser me çêdike. Ji xeynî wê jî em di bin zexta mamosteyên din de dimînin mekteba. Çawa? Mesela zarok ji ber ku dersa me de rehetî kurd Kurdî diaxive, zazakî yan jî kurmancî. Wexta diçe dersa tirkî jî car cara xwe ji bîr dike yan jî matematîk xwe ji bîr dike kurmancî diaxive. Wê demê mamoste êdî cezaya dide me. Hûn çawa dersa me de kurmancî diaxivin. Yanî hem li ser me hem li ser zaroka zextekî çêdikin mixabin. Ji xeynî wê jî bi qasî ku ez dizanim li gorî statîstîka 34 mamosteyên kurdî beşa xwe, branşa xwe ya kurdî guhertine û çûne ser beşa xwe ya esasî ku berê xwend, mesela sosyal. Ew 79 mamosteyên ku hatine tayînkirin ji wana 34 hebên wan. Ji xeynî wan, ji xeynî wan 34 mamoste esasê xwe de 120 mamosteyên kurmancî û zazakî Bakurê Kurdistanê vê gavê hene. Qasî ku em dizanin. Lê wek min gotî 34 mamosteyan ji ber wan zextên îdareyan yan jî ji ber zextên Milli Eğitimê, Teşkîlata Milli Eğitimê û dev ji zimanê xwe, dev ji beşa xwe berdane mixabin. Wan jî divê mirov fêm bike ji ber ku tu li cihekê bixebitî û rehet nebî, em bêjin îdare li gor dilê te nebe, em bêjin mamoste li gor dilê te nebin, pir zehmet e ku tu wî îşî li wê derê bimeşînî û hevalan jî beşa xwe. Spas mamosteyê min. Ez ê gotina xwe bi dawî bînim lê ez dixwazim dawî heta 21 mehê roja dawî ya serlêdanê ye. Çima zarokên Kurd û malbatên Kurd divê dersa Kurdî hilbijêrin? Bi çend hevoka bêje û hevpeyvîna me bi dawî dibe ez bînim. Çima divê malbatê Kurd yan jî zarokên Kurd zimanê xwe hilbijêrin? Ji ber ku em dizanin piştî nifşê me. Xwendin û nivîsandin û axaftina kurmancî û zazakî li Bakurê Kurdistanê pir kêm dibe. Yanî hemû dane, hemû lêkolîn vê nîşanê me didin. Ji ber wê heke em dixwazin ku ev ziman, ev kultura me, ev çanda me bimîne, qet nebe du nifşê dî, sê nifşê dî baş bizanin zimanê xwe, çanda xwe, divê em dersa kurdî hilbijêrin û bixwazin zarokên me kurmancî bixwînin û binivîsin. Yani ev ji bo me ferz e. Zor zor spas mamoste Erol Şayba ku mamosteyê zimanê kurdî ye. Di demekî kurt de me behsa û hînbûna kurdî û girîngiya wî kir. Ez benî roja dawî ji bo malbat û zarokên kurd dibêjim 21 meha çile heta 21 meha çile hûn dikarin bi hêsanî serlêdan rêvebiriya dibistanê xwe bixin weke dersa bijarte hûn dikarin zazakî û kurmancî Hilbijêrin ku ji polê 5, 6, 7 û 8 de hûn dikarin fêrî zimanê xwe bin û xwe nas bikin, dîroka xwe, wêjeya xwe nas bikin. Heta ev pêvînekî din her şad bin.